Jilûbihar berhemekî gelekî girîng derket dîroka edebiyata Kurdî. Bi temamî heft cîl de û di nav dîroka wêjeya Kurdî de jî hêveyê gelekî muhîm heye. Em ê qal nekin bila Kek Suleyman Çevîk gerînendeyê weşanê yê nûbiharê ji me re qal bike, kerem bikin sê deqeyê xwe em teslîmê Kek Suleyman dikin. Merhaba jwara, ez ji fuara İstanbulê ya Tiyapê em niha xeber didin. Em niha li fuarê ne îsal fuar jî niha îsal jî bi Pirtûkevî amatine fuarê. Elbetî jî sala îsal de sala îsal de va Pirtûka Marif Xeznedar ne çap kir. Ev Pirtûka Marif Xeznedar heft cîl de heft cild temamî Kurdî ye. Takriben nêzîkî 3000 rûpelî ye. Selanser bi Kurdî ye. Ji soranî Ziya Avcı tercümeyi vegeranda kurmancı. Marif Xeznedar ji destpêkê de destpêka ve heta berê salên berê de heta îro gandiye takriben heta salên nûrî dîroka edebiyata Kurdî nivîsiye. Ez karim ya bibêjim ki ev Pirtûk îro di çar parçeyên me welatê me Kurdistanê de Pirtûka herî berfireh, herî baş dî warî de hatiye nivîsandine. Bi taybetî jî ev kitêb taybetiya wê bêtir ciyek em nizanin. Yani niha em edebiyata kurmancî bi derî em dizanin. Yani tabii êlî jî em zanin, tarîxî jî em zanin, yani feqî zanin, mela zanin, kanî zanin. Kesekî di edebiyatê de berhem dane basalê dawî hene em wana jî zanin. Bi taybetî em edebiyata soran û hewraman nizanin. Ev Pirtûk bêtir bahsa wan dike. Yani tarîxa edebiyata soranan hewramanan berfirehî dêje digelbê edebiyata kurmancî jî bahsa wê dike. Yani îro mesela em bêjî edebiyata kurmancî da kesên navdar hene tabii bahsa geleka dike. Em bêjin ji ciger xwîn bigirin ji mela xanî ew em zanin wana bahsa teva dike. Fakat berfirehî jî bahsa edebiyata soran û hewramana dike. Zaten kêmasiya me edebiyata kurmancî de jî ev tişt e. Yani em ji edebiyata welatê soran û hewramanan gelek tiştan nizanin. Ev kitêb diya temam dike. Bî warî de berhemekî gelekê je ez dikarim bibêjim ki 24 de kitêba salî ev kitêb e. Yani nav weşanxaneyê Kurd hemiya re jî dikarim ya îdia bibêjim. Çünkü heft cild e û temamî kurmancî ye 3000 rûpele. Qelê bi rehma xweşa ke Marif Xeznedar wefat kiriye. Qelê em re dirêj bide Kek Ziya Avcı bi xebata salane ev kitêb me çap kir. Em jî gelek sevê kitêbê xebitîn. Edîtoriyayê me kir, hevalê ku berbaş kirin, xwendin, rast kirin, gelek ket me davê kitêbê. Ji vê kitêbê çapkirina vê kitêbê ez gelek kêrxweşim.